Ser Kongrê çardehan yê Partî Demokratî Kurdistan mêvanê me Birêz Cedean Elî endamê Komîteya Rawişkariya PDKS li Stûdya Arkê mêvanê me ye. Wateya Partiya Demokratî Kurdistan bo her sê parçeyê din yê Kurdistanê çi ye? Di serî de em pîrozbahiyê li danîna kongir dikin partî û endamê wê û layîngirê wê heme û hilbijartina Serok Barzanî dîsa wek serokê partiyê û dile di cîgirê wî na jî Kak Nêçîr û Kak Mesrûr evna cihê şanaziyê û serbilindayiyê bi rastî û kêfxweşiyê li cem miletê Kurd bi tevayî baxilebeyî çê dikê ino ev partî wê bimênê li ser rêbaza doza Kurdî li heme cihê cîhanê li heme derê ku danûstandin çê dibê li heme cihê ku Gerek e Kurd lê hazir bibin. Barzanî bûye wek nasnama Kurdî, Kurd, netewa Kurd yanî bi rastî lêveger û mercaya Kurdî. Ji ber vê yekê hêvî û amal û omdî çêdibin li cem em bêjin Kurdê parçê din ji xeyrî Kurdistana Iraqê. Bi taybetî jî ê me yanî wek Kurdistana Sûriya. Weke mamoste Mihemed gotî yanî em hêviyên mezin li ser vê partiyê ava dikin li ser bingeha serkeftina wa. Heger rêxistinî serkeftî bin û heger siyasî serkeftî bin û heger di parçê xwe de serkeftî bin di hundirwê Iraqa federal de amac û daxwaz û omdiyê miletê Kurd ê Kurdistana Iraqê û Herêma Kurdistanê pêk bênin, bi cî bikin bi Iraqiya re û bi merkezê re. Hêdî hêdî omdî û amalê me jî bilind dibin û xurt dibin li ser. Wextê li vir lawazî çêdibê û astengî çêdibin li pêşiya wa û nakokî çêdibin û ne tefahum û ne tîfaq û ne Nikarin meselen hikûmeta xwe damezre bikin îca rola Serok Barzanî wextê tê xuyakirin di Herêma Kurdistanê di Iraqa Federal de sereke tê xuyakirin û weke yanî em bêjin merceîke Iraqî jî çêdibê di Iraqiya Federal bi tevayî hingî amalê me an jî omdiyê me bêhtir mezin dibin û xurt dibin ino ev Ev partiya henê bi serokatiya Serok Mesûd Barzanî doza Kurdî li hemî dera xwediyê wê ye. Li hemî ciha xwediyê wê ye. Meselen ji roja Encûmena Neştimaniya Kurdî hatî damezrandin. Em behsa gelekî tarîxê kevn nakin. Em niha li bîra me ne û li ber çav in yanî. Çi dergehê navdewletî, çi pêwendiyê navdewletî çêbûne, çi komîtê go çêbûne, çi berpirsiyarê navdewletî an herêmî hatine Iraqê û hatine Kurdistanê an jî şandê çûne nav dewleta û welatê dinyayê heme ji Umem Mitehîde pêkeve û pê de were, dewletê teketek jî û ê zilhêz û gewre jî û ê xwedîrol û bandor di Şerq el Ewsat de, nav Sûriya de an jî li Iraqê. Doza Kurdî daniye ber destê wana bi temamî. De'm û çi dergehê vebûne, bi rastî exlebê wana di rêya belkî temamî di rêya Serok Barzanî û Partiya Demokratî Kurdistan û Herêma Kurdistanê re ye. Vekirina dergeha ji bo tu karibê doza xwe dênê û kêşe û daxwazê xwe dênê ser masê navdewletî û ser cihê xwedîbandor di di kêşa an jî krîza Sûrî de Ev tiştekî bi rastî gelekî mezin e. Niha belkî hinek bêjin va tiştek heta niha ji Sûriya re pêk nehatiye, kesê Kurdê Sûriyan, Kurdistana Sûriye, Encûmena Niştimaniya Kurdî. Em ev girêdayî ye bi rewşa Sûrî bi tevayî re. Sûriya bi tevayî di şikestinê de ne. Di aliyê navdewletî ve ti çareserî nehatine pêşkêş kirin, nehatine ser masê, ino îro sibe disibe em ê kêşa Sûrî çareser bikin. Di nav de qediya kurdî jî wilo tê xuyakirin li ber çavê xelkê ino bi şûndemayî ye. Lê dergih û û kongir û konfiras û civatê teketek tekane jî go çêbûne bi dewleta re, exlebê wan di rêya Herêma Kurdistanê, di rêya Serok Barzanî re rêve bûne. Berêz li ser astê herêmî û Rojhilata Navîn li darxistina Kongreyê çardehan yê Partî Demokratî Kurdistan, gelo ta çi radeyekê Kurd wê bibe xwedan hêz û bandora wî di hevkêşa siyasî de wê çawa be? Serkeftina kongir ji heme aliya ve, rêxistinî ve û siyasî û. Proja wê ya pêşerojê dayî pêşiya xwe bê ka wê çi bike di va salê pêş de. Heme çavdêr dewletên herêmî hinek jê ji dilsozî dişopênin û hinek jê nehez in. Dixwazin ku nakokî çêbibin û xurt bibin û tiştê ku gotegot li vir li dera herê dihatine gotin û nakokî di nav mala Barzanî de heye, di nav kongir de heye, di nav endamê partî de ser meseleyê rêxistinî jî û xeyrî rêxistinî jî hene. Ewna wextê were xuyakirin li pêş çavê xelkê ino tiştekî wilo tune ye, kongirek çar roj pênc roj jê re teqdîr hatibû danîn ino gereke temamî bibe di du roja de wa dibe temam dibe. Îro xuyaye roja dawî ye dihûnî û îro yanî. Bi vê selasetê bi vê salayiyê wextê asaniyê kongirek piştî 12 sala hatî damezrandin di komek tiştê zehmet re derbas bû. Ewilî şerê DAIŞ bû ê hovane. Bi sala bi sala dirêj kir yanî. Piştî DAIŞ encamê yanî redfi'lê li ser referandomê bûn. Û piştî referandom û yanî redfi'lê ser referandomê ew pata ewê hat korona. Webaa korona hat yanî bi rastî hin ast hatine qonax ne û ji xwe di wê demê de em bêjin bihayê neftê ê hate bi qurûşa yanî av jê bihatir bûbû û û hîsara ji bi aliyê Bexdê û hîsara dewletê derdorê li ser Herêma Kurdistanê teban wextê dibêjin Herêma Kurdistanê navê Berzanî dibêjin. Ev ev dewlet heme dewletê mezin û ê biçûk û Umem Mutehîde ewna jî ber çavê wa her serok Berzanî ye û navê wî tê gotin yanî. Di di serkeftina kongir ev kesê dişopênin, dewletê dişopênin, wextê dibînin kongirekî wilo serkeftî di pişt ve ezematê zehmet re Ji heme aliya ve zehmet ê ku mûçeyê meselen karmendê xwe ê ê hikûmetê bi heyva bi şûnde dima nikarîbûn bidin, muzahare çêbûn, îhtîcacat çêbûn, partiyê vê derê jî hinek destwerdan û hinek weke aliyê neştîmanî elesas ino qîma wan nayê, desthilat li vê derê her Barzanî ye û divê va tişta çareser bike ew nabike. Ev dewletê herêmî ê sereka bi rastî gereke nerîna wa gomana min de nerîn wê were guhertin bi aliyê erênî de wê nêzîkî partî bibin. Wê rola wê, bandora wê ya îcabî bê li ser Herêma Kurdistanê wê têklayiyê wa gereke baştir bibin ji weke heyî û xurttir bibin û kûrtir bibin li bercewendiyê her du mileta de. Yanî nema nema dikarin piştî serkeftina vî kongirî ev dewletê herêmî nema karin li wa meyzênin ino weke biryara teblîxî wa kin. Divê hûn wa bikin, divê hûn wa bikin. Ew bi xwe bûne xwedî biryar, îcer divê bi alîkî bi awira bi bi teamilê bi Herêma Kurdistanê re bikin bercewendiyê miletê Kurdistanê, bercewendiyê Herêma Kurdistanê wek bercewendiyê va dewleta divê bi hev re werine hûnan bi vî rengî bi pê re teamilê bikin. Serkeftina vî kongirî wê bi vî alî de tehf bidê bi aliyê hêz û rêza xwe ferz bike li ser cîrana bi aliyê îhtîram û cîrantiyê de ne bi aliyê sîlah û weke carê bihata bikaranîn ino herêmeke meselen hîn lewaz e û hîn ne mu'teref e û hîn ne dewlet û ne nizam çawa karin yanî wê bileqênin bihejênin ku mucered ewamirê wa pêk neênin yanî refz bikin ewamirê wan e di wê haletê de Karin meselen wa bixenqênin. Carê Erdogan carekê hate ser zimanê wî di meseleyê redfi'lê ser referandomê ino em em sembûrê, em henefiya neftê bigirin em ê wa bixenqênin ji nêza û ewnayê û reîs eşîr û nizanim çawa anha mecbûr e weke reîsê partîka xwedî rêz û xwedî hêz di Iraqê bi tevayî de û li Kurdistanê reqem yek e. Û xwedî hikûmet e û xwedî milet e û xwedî bandor e û xwedî referandom e, netecê referandomê ne, ev hemû di destê wî de ne weke kaxet, bi va dewleta re wê bi kar bênê, bi aliyê erênî û Herêma Kurdistanê wê jê fêde bike. Baş, niha hevkarê me Nêçirvan behsa. Biryarên ku hatin standin di kongir de ji xwe hejmarek guhertin çêbûn, hejmarek biryar hatin standin. Ez dixwazim bi giştî nerîna te li ser van biryar û guhertinên ku çêbûne di vî kongirê de çi ye? Bi rastî partî vê neqlê çû kon vî kongirê çardeha partî kep serkeftî. Serkeftin di hilbijartina de anîbû, serkeftin di şerê DAIŞ de anîbû, serkeftin di encamê referandomê de derdora xwe safî kirin û tesîrê wê gelekî teqrîben heme dikarê bêjê nemana ê navdewletî û ê herêmî yanî. Maye nakokiya navxweyî di nav wa û tevgera siyasî bi teva de yanî. Wextê tê bi bi di kongirekî bi serkeftî de di wê demê de li dar dixê diyar e jî bi xurtî wê guhertina çêbikê, tiştê baş wê çêbikê. Meselen ev niha a ku 76 kesî xelat bikin, ê têkoşer û kesê kevnare û kesê gelkî mandû bûne teebîne di ber vê di vê di vê dozê de, di ber dozê û partiyê de yanî. Rêzgirtin li endamên mekteba siyasî yên kevin ku yekser bibine endamên komîta navendî. Belê, ev ne bi rastî tiştekî gelekî balkêş e. Ez ez ewilî her me ya aliyê xelatê yanî û çêkirina vê komîta em bêjin têkoşera ê kevin û hatin bibine yanî komîteke nû çêbike ya ne ne ya navendî ya nû çêbikin ya têkoşera ez bê qey we got hate jimartin yanî bin. Bi rastî wilo awireke gelekî balkêş e kesê ku amade yanî teebîne di ber vê partiyê de. Yanî meselen ez ê tiştekî weke bi gundîtî bêjim, zarokê yekî mandû bûyî teebî di ber partîkê de û emrê xwe qedandî yan pêşmergetî û yan jî xebat û yan jî di aliyê rêxistinî de xebat kiriye di nav de, di taliya emrê xwe de bimênê meselen lawaz û bê tiştek û bê warid û bê nerxekî got yanî berçav bê xuya bê bi rastî li ber çavê xwe zarokê xwe de jî biçûk dibê. Ev awra henê û guhdana û qedirdan ji vê xelkê re ê got vê fîetê de miletê û malbat û derdora va kesa jî bi vê partiyê ve dine têne girêdan yanî. Ev tiştekî gelekî muhim e yanî. Miro kevnarê xwe yê û xebatkerê xwe li ber çavê xwe xelat bike hîna sax, hîn zindû sax bin berî ku bimirin te bi rastî te teqdîrê dê malbatê we, te teqdîrê dê zarokê we, teqdîrê dê derdora wan e, eşîr bê, çi bê yanî herêma ku tê de jiyana xwe derbas dike, te teqdîrê dê va kesa tev de. Ev biryarê ku teze têne standin bi rastî nûjenek e. Partî nûjen dibê. Nûjen dibê û bi xurtî jî û bê tirs û xwînê nû wê tevlî bibin. Anha îro hilbijartina serkirdayetê komîta navendî ye jî. Yanî meselen gor texmînê tê gotin teqrîben nêvî belkî bêhtir jî ê xwînê nû tevlî qiyadê bibin. Bi rastî ev ne kêm partî karin berê xwe bidine va tişta. Kêm partî biwêrin, bi wêrekî, bi mêranî, bê tirs, bê go vir de wir de tiştin teşqela bikevine nav lepê wana de. Yanî wek dibêjê iqdam bikin ser gavê bi vî rengê henê. Evaya delîl e. Ev partî hevgirtiye. Ev partî xwedî serokekî go vê partiyê û endam û edalet Yanî edaletê tê de tehqîq dike, wekheviyê tê de peyda dike, firesê li pêşiya xelkê hemû yanî bi umdiyê wa çêdibin ku ew jî bigihine asta qiyadê û asta serkirdayetiyê û asta berpirsiyê û wezareta û der hemil pêşiya wa vedibe bi vî rengê henê û wilo xuya dike Komîtê wayê ku roja duhunî çêkirin, roja yekem, bi rastî weke hate xuyakirin û çavdêra digotin û di rêya ragihandinê re jî me bihîst û me bi çava jî hinek dîtin, hinek nas dikirin yanî ê pospor xistine komîte de. Her sê çar komîtê xwe yê ku çêkirin ê pospor di wî mecalî de. Di wî mecalî de ew xistine komîte de ne ê bi wasta, ne ê ku kurê filan kes û kurê bêvan kes yanî. Alîkî dî gelekî muhim heye, rêja jinê di di. Kongur û roja yanî rêja jinê bilindkirina rêja jinê ji kongirê berê baş bilindkirin berê 10 bûn kirina 15% yanî dor heşt jina gor teqdîrê gor 51 yan 60 kesê got niha bibine serkird dor heşt jin ji wan re derdikevin weke hiseta wa ji xeyrî êgo bi dengê xwe bi cedareta xwe yanî bi ser bikevin ew salfeke dî ye yanî. Ev ne yanî qîmet bidine jinê û qîmet bidine xort û gênca ê ku nifşê nû tên xwîna nû tevlî partî dibê. Bi rastî tiştekî balkêş e ad yanî partiyên kurdî nexweşîka mizmin bi wa re ye ê ku dikihine ser kursîkî çê nabê kes nêzîkî wa bê, çê nabê guhertin çê bibê, çê nabê kongir çê bibin. Newêrin kongira çê bikin ji ber tirsin ji guhertin çê bibê. Ev partî hem partî ye, hem dewlet e, hem xwedî desthilat e, hem şirîkatiya wê û pêkhat. Meselen min di hunê li yekî birayê xwe yê xiristiyan guhdarî dikir. Ino rêja xiristiyana, rêja netewê din ê beyanî di nav kongir de qîmetek dane wane, rêjek dane we razî kirine bi rengekî ino ew razî ne bi vê rêjê yanî. Bi nisba go guhiştina go hazir bibin wek endam di partî de ji xeyrî weke ino partiyê din û qîmet bidine we ewna bi rastî tiştekî gelekî balkêş û baş e. Kongreya çardehan ya Partiya Demokratî Kurdistan dikir li ser astê herêmî me behs kir, astê Rojhilata Navîn. Em dixwazin bêhtir li ser wan rawestin bandora serkeftina Kongreyê çardehan li ser tevgera rizgarîxwara Kurdistanî û bi taybetî li ser Rojavayê Kurdistanê em dixwazin bêhtir li ser rawestin. Bêguman wextê lêvegera te û palpiştê te di kongirekî de derbas bibe, kongirekî serkeftî, demeke serkeftî de guhertina gelekî mezin tê de çê bikin bi aliyê xizmet û bercewendiyê miletê Kurd û her wiha partiya xwe. Di wê qonaxê de bêguman em weke tevgera siyasî ya Kurdistana Sûriya û bi taybetî jî Encûmena Niştîmaniya Kurdî em ê bi manewiyatine bilind bi kêfxweşî bi gelekî derdor yanî bi geşbîn her gavê xwe bavêjin. Bêguman her kes zanê ku Kongirê Encûmena Niştimanî Kurdî jî li ser deriya ye, li ser roja ye yanî. Û belkî hate paşdedan ji bo xatirê heta ev kongir jî yek ji sedema bû ku bi silametî herê serî taliya xwe yanî bigihê encamê baş û ew yanî. Bi geşbîn Encûmena Niştimaniya Kurdî piştî serkeftina vî kongirî, kongirê partî bi vê serkeftinê mezin, bi vê rêk û pêkiya henê bêguman wê gava bavêjin herna kongirê xwe biryara xwe cîbicî bikin. Gereka weke çawa guhertin û tiştê pak û baş û bê tirs û bi mêranî bi wêrekî guhertin di partî de di kongir de çêbûn û dane pêşiya xwe û di projeyê xwe yê pêşerojê de wilo jî gereke bandora wê ser Encûmena Niştimaniya Kurdî hebe êm ez bi hêvî me ku guhertina baş, gavna baş li gor serkeftina Palpişt û lêvegera Encûmena Niştimaniya Kurdî Serok Barzanî û partî bi taybet bi tevayî yanî ême ez dibêjim wê gelekî bandora wê erênî bê li ser Encûmena Niştimaniya Kurdî ku bi geşbînî herê kongirê xwe û bê tirs guhertina weke çawa li cem Serok Barzanî guhertin çê dibin bê tirs û bi mêranî û bi qebûlkirin û bi razîbûna heme aliya ên kevn jî û ên nû jî wilo jî gereke li Encûmena Kurdî bê ez dibêjim bi erênî wê bandora wê nehebê û bi geşbîn wê herne kongirê xwe. Bandora lidarxistina Kongreyê çardehan yê Partî Demokratî Kurdistan li ser kongreyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Kongreyê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku bi biryara li di demên pêş de werine lidarxistin wê çi be? Naskiriye li cem miletê Kurdê Kurdistana Sûriya no Partî Demokratî Kurdistan Sûriya xwe dibînê xwedanê rêbaza Barzanî li Kurdistana Sûriye. Xwedanê rêbazê wextê li Herêma Kurdistanê di kongirekî serkeftî de derkeve, encamê wê heme weka neqşerêya ku danîna bi wa re derçûn, gelekî bi rêk û pêk, yanî ez dîsa vêna weke çawa li Encumena Kurdî, her wiha jî li ser Partî Demokratê Kurdistan bandora wê gereke bi erênî bê, gereke bi mêranî û Kongirê Partî Demokratê Kurdistan Sûriya weke istihqaq dem baş sera derbas bûya, gereke werê li dar bikevê û ev gor amadekarî jî ez dibêjim gor min bihîstî li gor komît û derê karê xwe hemû jî çêkirina, xilas kirina, gihandina talî yanî li hêviya demeke goncaw bûn munasib bê ku karibin kongirê xwe lê li dar bixin. Hêviya me ew e guhertinê baş û mezin çêbibin, hêviya miletê Kurd Kurdistana Sûriye li ser vê partiyê biqasî mezinbûna wan e, Bi qasî ino girêdana bi girêdana wa bi rêbaza Barzanî ve û iltîzama wa pê û bar hilgirin hilgirê doza Kurdî ne li hemû parçê Kurdistanê û bi taybetî jî wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriya xwediyê hilgirê doza Kurdî ne li Kurdistana Sûriya. Ji ber vê yekê hêviyê xelkê divê em li erdê nexin. Hêviyê endamê vê partiyê divê em li erdê nexin. Hêviyê lêvegera Kurdistanî û neteweye û hêviyê lêvegera Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye a Kurdistan Partiya Kurdistanê ye û bi taybetî jî Serok Barzanî ye. Divê hêviyê wî li erdê nekevin. Biqasî hêviyê wa bin, biqasî omdî û amalê wana bin ku em karibin kongirekî bi serkeftî gomana min de erênî û serkeftina Kongirê çardeha ê Partî Demokratî Kurdistan Iraq, serkeftina wa serkeftina ji me tev de re, bi wê nefesa bilind û bi wê rêjeya bilind û bi astê ihsas û şuûrê bilind ku em bi vê serkeftinê şanaz in, wilo jî gereka em bi wek nimûne, wek tecribe bênin nav kongirê xwe û karibin jê îstîfade bikin Ji va biradera û berê palpişt û layîngirê me ne û rêbaza Barzaniya pîroz ev partî li ser e. Tirs li ser nîne, wek çawa xwedanê vê partiyê li Partiya Kurdistana Iraqê hene, wilo nefsa wana her ew in xwedanê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriya ne. Hêviyê me gelekî xurt in ku kongirekî serkeftî bê. Û di demeke nêzîk de jî çêbibe û guhertinê bi mêranî û kesê pospor û têgehiştî û têkoşer û xebatker û dilsoz û û saxlem û paqij ew bikevine cihê berpirsiyariyê de pêşkêşiya vê partiyê bikin. Hêviya me ew e, ez dibêjim wê partîka bi serkeftî, bi kongirekî serkeftî çêbibe.